Tevî rewşa şer li hewrdora herêmê welatiyên Kobanê cejna Remezanê pîroz dikin. Çend rojan berî cejnê welatiyên Kobanê daketin çarşiyan û pîdiviyên xwe kirîn. Firoşkarên Kobanê dibêjin em ne înabin got kes cejnê pîroz bike ji ber rewşa abûriya xerab û şerê got diqewime. Lê tevî wê jî welatî daketin çarşî û dayîn û standina me baş bû. Firoşkaran diyar kir got bazara wan ne li gor salên borî bû. Tevî vê herbê û tevî vê ezmê iqtisadî ku miletê da me îno nekir yani vê şeklî bêşixul û hereket û qerbeliq û millet. Erê millet ya êdî bes muqarene nabe bi 10 sala berê taban bes yani new'an ma meqbûl e yani rind e. Cejna Remezanê hîsa li Kobanê taybet e ji ber got di heman dem da operasyona Min Bicê dewam dike û rojane cangorî û birîndar digihêjin Kobanê û dilê her kesî xemgîn e. Hatina cejnê hinek kêfxweşî kir dilê Kobaniyan û rewşa şer ji xeyala wan dûr xist. Welatiyan da zanîn got cejn ya zarokan e û divê got em wan ji vê kêfxweşî dûr nexin. Roken Îsa welatiyeke ji Kobaniyê diyar dike got jiyankê dewam ke tevî zor û zehmetê û divê got em xasteka kesên got dixwazin kêfxweşî ji nav me rakin bi cih neynin. والله رفشة عيدة جمع خوشة يعني عيني الشر أوا بس يعني حياة يعني أم باستمرار دكا يعني أم نكون بساكنن تبي عيد يعني عيدة يعني هبة ولا تنبي أم كل عيدة خب ماشينا وجي فاتجاري إرادة كوباني ملتي كوباني أريد أعويها الشهر هي بس برخوشة بالعكس تبي زوري أم جلون ذكرنا دارنوتين بالعكس لازم أم كيف خوش من أم فوتش تبير بكن أريد برا أم حزني بون سبي داعشم بس تسو برخوش بون Da çend rojan dê cejna Remezanê êş û xemgînî ji xeyala Kobaniyan dûrxe. Lê şerê got li hewrdora herêmê di qewimê her tim metirsî dike dilê xelkê Kobanê. Mahmud Balî, Dengê Amerîka, Kobanê.